Êvar baş bînerên hêja û xweştivî bînerên Badînan sat bînerên êvara Badînan xweşhalîn careka dî em û hîn geştine fêkû du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewa êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku êvara Badînan ranê hête pêşkêşkirin. Em radbîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan e bo yekê li vêrê giftûgoyek bête kirin. Çi ew giftûgoya ya girêdayî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo bi derxizmetkirina hewayên berêz ev rûke mamostayê zor berêz mamosta Mala Ehmed Rêkanî mamostayê ayînî Mêvanê êvara Badînan e. Babetê me ev rûke jî ane yê xwedê dê girêdayî bîtin bi em bêjîn giringî û pêgehê jinê di ayînê îslamê de. Ayînê îslamê çi cihek, çi bihayek daye jinê? Çawa behsê jinê kiriye di ayînê îslamê de? Mafê jinê çawa gotiye mafê wê yê parastî bîtin? Yan jî jinê çend em bêjîn heq heye jineka serbexwe bîtin xudan biryar bîtin yanî wextê biryarê didetin biryar biryara wê bîtin di îslamê de jinê biryar heye yan jî biryar biryara zalamî ye bêjin madem di îslamê de gotiye zalamî çar jina bîne ew bêbihayiyeke beramber jinê kirî di heman dem de dibêjin ma çi ferqa beramber wê çendê ku berî hatina îslamê jin tate kuştin tate firotin Sîk û bazar hebûn jin tate firotin lê piştî îslam jî hatî kesanî çar jinê tînîtin û jin heta vêrê destê yê biderkevît û tinê ser û çavê twê û hindek em bijîn hedîtha de xwe dengê jinê jî ewret e dibêjin ma ferqî di navbeyna vê û ya dî de îslamê çi ferqî kiriye? Ev pisyar û çendîn pisyarên dî yên wekî va dê digel mamostayê berêz têne giftûgûkirin. Hînên hêja jî şên pirêwan jimare wên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara hew bî digeyîte mamostay. Mamosta destpêkê tu gelek xêr hatî ser sera ser çava ev bo êvara badîna. Zor zor spas. Mamosta wekî ku me li destpêkê amaje pê kirî ku giringî û hebûna jinê di nava ayînê îslamê de em li destpêkê wisa ji cenabê te pirsîn ka cihê jinê her êkî cihê xwe heye di îslamê de. Cihê jinê kîra Îslamê ye? Çend giringî daye û çend cihekê giring daye? Belê. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve men wala. Emma ba'd. Eger em bên berê xwe deyne cihê jinê ayînê Îslamê de ça an Îslamê çawa jin helsengandiye vêre çi cewazî nîne yanî dîtina Îslamê de wekû bû mekaniyet Wayîn bena ji zelamî. Bû hebûn. Hebûn wekî qîmet, wekû însan. Weleqed kerremna benî Adem. Wextê Rebbil Alemîn behsê vê tekrîmê diket min benî Adem, zuriyeta Ademî ya bi qedrê xistî, ya bi qîmetê xistî. Vêrê negotiyê zelamê tenê. Ne ve înnema ev e hedûk in. E hedîsanê Rebbil Alemîn emir diketin, Ya eyyuhen nasu înna xeleqnakum min zekerîn we untha. Ve cealnakum şuuben ve qebaile litearafu inne ekremakum indallahi etqakum. Vêrê negotî zelam qîmet jîn. Ve înema mêzana qîmetê di Îslamê de çi jin bî çi zelam bîtin nêzîkbûna wî ye bo Xwedê Teala. Cihbecihkirina ewamirê Rabbil Alemîn in. Yani ev însanek ha çend pêgiriyê bi ewamirê Rabbil Alemîn dike, çend yê teqwa ye, çend yê xwe parastiye, Vêrê Îslam di vê mêzanê de qîmeta însanê sengînî tin yanî ka qîmet an ne wekî dî mesela qîmetê însan yanî wekî behsê însanê dike çi cewazî nîne mayên bena zelamî mayên bena jinê. Zor baş e. Di civakên îslamî de û em bêjîn di birêveçûna jiyanê de jinê çi mafê jiyanê heye? Dîv qewanîn û şerîetê îslamê jinê çawa mafê jiyanê û hebûna kesayetiya xwe heye? Belê, eger taban vire bên bixînîn yanî berî îslamê ka ça serederî ger jinê tate kirin û berê xwe bidêne piştî îslam hatî ka çend qîmet daye jinê û çend azadî daye jinê yanî vêre dê zanîn ka ka îslametkê fi'len çend qîmet daye jinê yanî jin ya azad e di jiyanê de ev beden çi cewazî vêrê nîne ku yanî zelam bijîtin ser hesaba jiyana jinê ne yanî gelek cara civakekê cahilî de meselen bêjît zelamek rabî jinekê bikujît bo nimûne Ji monê ev e jin e û çapê zelamî ve dihête kuştin ebed. Eger ne zelamek jinekê bikujit muteemid, heke sed zelam jî jinekê bikujin hemî pêk vet muşarik bin di kuştina wê de hemî dê pêş ve hêne kuştin. Her sed zelam. Her sed zelam dê pêş ve hêne kuştin. Çi cewazî nîne jinê jî heqê jiyanê ye heye wekî zelamî û ew. Yanî hidûd û ew qewanîn û ew teşrî'a hatiye danan bo parastina jiyana zelamî nefsî wan qewanîna bo jinê jî yê teyn. Ebeden wekî Rebbil Alemin ki we ketebna aleyhim enne nefse bin nefs wel eyne bil eyn wel enfe bil enf wel udhune bil udhun wel sinne bil sin wel curuhe qisas. Evet yanî mesela yanî el muslimune tetekafe'u dima'hum. Xwînê temiya wekê kin yanî ebed xwîna zelamê qîmettirîn ji xwîna jinê ebeden et mêzana şerîe îslamê de yanî weku weku yanî heqê yê jiyanê çawa zelamê heqê jiyanê heye nefsî heq jinê jî heye çawa zelamê heq heye hinde tişt hebin ku parastinê ser jiyana wî bikin nefsî maf jinê jî ye teyn. Zor baş. Tête gotin yanî bît evroke civak wisa hizir biketin dê bêjin berî hatina îslamê, îslama pîroz yanî jin tate kuştin, tate firotin, tate diyarîkirin yanî êkî diyarî dayê dî heker gelek viya da çend jineka bo wî firê ketin û eve diyarî bû te. Hatina îslamê gotin Eve hate gorîn yanî eve bi hedîs, bi Quran, bi hemî tişt hate gorîn. Lê tiştekî dî hebû ku evrûke gelek ji xelkî destê xwe pê vekirin û wê bi xwe bihane dibînin. Ew jî, madem Îslamê gotî çar jina bîne ey mirov heger te uzr hebû yanî em ê bêjîn heger te uzr hebû û heger te şiyan hebûn. Madem Îslamê gote jinkê xelkeke we dibêjît ez ê pisyarê cadê gihîme cenabê te. Heta vêrê zêdetir naçê bi te hîç cihê te bi derkevî. Destê te vêtin hosa bi derkevin. Xwe dengê te jî ewret e yanî naçê bîtin tu baxivî. Tu qolaniyayeka xweş li xwe bikî tu li ber zelamekî ve biçî bêjin wekî ku te fi'la xirab kirî. Çi cudahî di gelêk heye? Boçî xelkî destê xwe havête van peyva? Cewaziyeka zor zor ye hey mayîn ben a wê hindê em bên berê xwe bênê yanî jin berî îslamê Pertalek bû tate bi kar înan. Pertalekê bê qîmet wekî cenabê te îşaret pê dayî tate diyarîkirin, hate dîkirin. Bi sukî em bên piştî hatina Îslamê yanî Îslamê jin ne hema berê xwe de te jinê wekû însaneke adî ne. Belku eger tu bêyî berê xwe bideyê hemî tekalîfê di jiyanê ya jinê Rebbil Alemîn yê tu wacib kirî ser zelamê. Zelamê. Yanî jin wekî xatînekê çawa vê herî em hizir pisyarekê bike kî bi qîmettir e vêrê ew însanê xizmet bû tête kirin an ew ê xizmetê diket? Kî tê xizmet bû tête kirin? Di vê re hemî xizmeta jinê Rabbil Alemî ya kî ye wacib ser milê di zelamî hêdî fî sebîl welê Boçî yanî eve taban îhtîmale êk bêjî eve pêşilkirina mafê jinê ye wextê dibêjî tê. Jin sicin kiriye. A eve ne pêşilkirin e belku eve qîmet êxistin e. Işte jinê pirîne xalê bila zelam kar biketin û hemî tekalîfê di jiyanê bo te berhev biket fî sebîl erkekê diyê ji hemî erka muhîmtirê heyî. Ew erk çi ye? Jin medrese ye, jin Qutabxane ye, jin zankoyek e, jin cîlekê ber destê wê tête perwerdekirin. Çimkî eger bê berê xwe bideye avakirina komelê, ji kîrê dest pê diketin? Ji kesî dest pê diketin. Piştî hingî ev kes çend kesek dê bine xêzan. Piştî hingî komeka xêzana komel dê pêk hêtin. Ev hemî tu bê berê xwe dê yanî wekî ça tu avahiyekê ava dikeyî, Yanî ew mewadê tu bi kar tînî bo va avahî mewadekê hemî eslî bî tu nedî avahiyekê rêk û pêk dîtin. Taban destpêkê çêkirina vî mirovê he. Tabi kê ye? Destê jinê ye. Ewil zanko, ewil medrese, ewil êdî mirov tê de tête perwerderkirin, tête mezinkirin ber sîngê deykekê ye. Ji ber hindê yanî şerîetê îslamê, dînê îslamê berê xwe dete vê hindê avakirina mirovî ji hemî tiştekê muhîmtir e. Eger mirov ava bû hemî tiştek ava dibît. Bes eger mirov ava nebîtin hemî tiştê xirab e. Axir mirovê tişta ava dikin. Heker mirovê ava nebû ma dê çawa mirovê ava? Ji ber vê hindê vêrê îslametkê yanî ev e. Ya duyê te îşaret da mesela boçî zelamê gotî yanî jina bînîtin jin. Bo çar jina bînît. Boçî gote hin jin kire bin hinde qeyd û şerta ve ev rûke belku jin bi xwe yanî ya gazin dê diketin bêjîtin halê me halekê nexweş e yan em bijîn heta dînayê belku hindek ji nava civakî wê gazê bike. Em vêrê jî bên bira xwe deynê sîdaya ja wextê şerîetê îslamê dibêjîtin meselen du jina. An sê jin bîne fenkîhu ma tabe lekum minen nîsa metna we thulatha we ruba'a. Bes em ji bîr nekin şertê danay. Ew şert çi ne? We in xîftum ella te'dîlu fewahîde. Eger edalet zalam neşêt mayîn ben jina biketin Êkî dîn. Bes heke yê edalet bît ew şê çara bînî. Bes em vêrê bên berê xwe deynê eva henê yanî her tiştekê şerîet danay heleke bo mişkîlekê. Ev yanî ku bêjî tu firejinî ev e hele mişkîla zelamî pitir an bo mişkîla jinê. Taban heke tu bê berê xwe dê yanî dirêjiya dîrokê yanî daîmen daîmen hemû gava komalê de nizba jinê pitir bûye şiya zelamî. Gelek cara hirûb çêdibin, şer çêdibin, nizba zelama gelek gelekî dikên bîn. Her waqeek vê tu bê berê xwe bideye. Aya eger em vên bigir yanî zorbey mujtemahatê alemî vê gavê bê îhsayekê bikey dê bînî nizba jina her zor zor ya zelama pitir e. Eger her zelamek jinekê bînî bibîte xudan xêzan mumkîn e îhtîmalek yanî vê gavê zorbey jina gelek ji mînin bê xêzan. Aya vêrê Kîj baştir e? Ev jina hevmînêtin û perîşan û bêxêzan û ha bêeyal yan jî bi rêkeka dirist û zelamek û edaletê mayîn bena biketin û bêdî ev ê. Ya duyê îhtîmal e jin jina hey taqeta zelamî jin ne wekî zelamî ye îhtîmal e zî dikevîtin. Mumkîn ev zelamê he taqeta wî taqeteka zor e. Aya kîj baştir e? Ev jina razî bît zelam razîbûna wê Jinek adî bi xwe bînîtin, bi razîbûna wê û wekû xwîşk gelek bijîn û an ev zelamê he biçîtin xiyanetê li vê jinê bikin. Înin ev firejiniye heleke bo mişkîla jinê. Ya dî dîsa cenabê te îşaret pê da hindê boçî îslametiyê kutke jinê bila perdepûş bîtin. Bila dengê te ne serkevîtin. Bila qola bêneka xweş li te nehêtin heke tu biçiye nava bazarê. Jin Yani unsurekê gelekê muhîm e wekî me gotî jin yani ne ne heke vê gavê mirovî zêrek zêrek hebê dibînî jinekê hinde zêrê tey vî zêrê dê çi lê ket dê temam bête ser bûkiyekê dê bête ser mêzekê dê bête nav hindek pambî werket piştî hingê ihtimale li patayekê werke piştî hingê bikete wekî qepaxekê ediyê hey piştî hingê dê betin ihtimale bûfkaya geleka mukum dê kete tê de bûçî Çimkî ev Zêre bes biha ye. Bes eger asinekê adî bîtin lê havê te vêrê. Ev e taban ev jine debîtin jinek bîtin kerameta we ya parastî bît. Debît ev jine jinek bîtin yanî heybeta xwe hebîtin ne haşa zelamê xirab. Ev nimûna cenabê te gotî geleka can e. Bes boçî ew neçûye di mêşkê xelkî de ku filan jin tu ew jiney ew ew zêrê ku bi te ve Tu çawa tilgirî? Tu ji wî bihatirî yanî li defî û zelamî. Boçî neçûye ti zira xelkî de? Debîtin em vê xelkê xwe têbigihîn. Em jina misilman têbigihînî boçî îslametiyê eve de. Piştî hingî eve ne di hemî wexta de. Eve wextê di nav zelamê biyanî. Belku bilekis jin wacibê wê, wacib e ser wê xwe taze biket, xwe keşxe biketin, pirça xwe ku bi çi rengî bo zelamê xwe, çi Heger we neket bo zelamê xwe. Bes tu were vêrê Seyda Hêja, ev jin e ya di mal de, bi îhtîmal e bêhna dûn jê bêt, bêhna matbexê jê bêt, bêhna êdî mumkîn îhtîmal e carekê xwe bo zelamê xwe bes wextê dê rabî derkevîtin eşkal û enwaê caniya dikê û tazeyê û dê li xwe ket. Aya tu bû çî bû hevjînê xwe ev ê hena. Seyda ez ê li vêrê jina wê de rawestînim. Gele zor jin e. Bes me tiştek heye ku bijî te zelamî jî wextê tu li karê xwe têyî her karekî tu hatî tu yê toskewî, Bêhna filaniya li te têt, bêhna bêvaniya li te têt, cil û bergê te yê pîs e, yanî tu neyê rêk û pêkî wekî ku jina te dê. Gotiye jin, gotiye zelamê jî, ey zelam, tu wisa, yanî me bes yê gotiye jinkê, ez ne dîfaê li jinkê dikim, bes wisa di eqlê me de çêbûye ku bes jinik vêt bo zelamê xwe, xwe rêk û pêk ket, xwe can û ew ket, bêhna matbexê lê nehêt, bêhna zaroka lê nehêt, bên û bên û bên û heta dî me bes. Feqîrê jina jî hay lê nebûye ku bêjine. Zelam xwe bo jina xwe can û rêk û pêk e. Hedîsa heyî çawa yanî wacib e ser jinê xwe taze bo zelamê xwe biketin, nefsî halet ser zelamî jî wacib e xwe taze biketin bo jina xwe, teb'an nefs nefsî tişt e. Welehunne mithlu ma aleyhinne. Evet yanî ne yanî ne bes gotiye jinê bi tenê to. Ne. Ve innema ser zalamê jî wacib e nefsil weqt yanî însaneke rêk û pêk bîtin însaneke yanî ne hema ku bêjî ev tiştekî yanî dilê jinkê xweş bike wene wacibekê dînî ye ku ev zalam heye xwe rêk û pêk biketin beramberî jinka xwe. In xiftum en la te'dilû fewahidetun. Yanî min vêt ev zanim ew çi edalet e yanî ku heker hîn tirsin yan heker hîn bizanin yan heker hîn neşên edaletê bikin hema êk bes e. Seyda eca edalet. Ew çi edalet e ewa behs lê hat. Edaleta cere bêjin ya meskenî, xanî, ya libasî, ya xwarin û vexwarinê, ya nivînê ev wan tişt hemû. Mesela dilî kes neşêt vêrê ayeta Quranê behs kirî. Yanî ku êk vêge mesela du jin hebê bêjî nefsî viyan nefsî viyan طبعا ev taqeta beşerê dayne pêxemberê Xwedê silavet Xwedê ser bin wextê edalet may bena jinkê xwe dikê da betê ya Rabbî ewa şiyana min da eve ye min kir ewa taqeta min da nebî jî dedi gelek car eyalê min bi ihtimal e yani mane wacib e mane yani edalet ma bena eyalê xwe bikete bes gelek car eyalekê mirovî mesela gelek hediye wekî wekû heza dile Min pitir hejê diket mane, bes nefsil weqet ew hejê kirina dile tinê nabite eger awê hindê ku tu rabî çavê xwe bideye wî evê dî ihmal key. Mesele eve jî ye. Yanî ihtimale ev jinkê tenê taze ya hem diko wek yek nebît. Ihtimale weko heza dile pitir serekê bes nefsil weqet yanî. Pîtin hema wî bi xwe ya duwê û ya seyê û ya çarê îna bî çinku ya êkê û ya dî bi dilê wî nebin. Yanî bîtin heman halet bîtin. Bele. Wî haletî. 40 jina dî biket. Baştir e berdet, Ne. baştir e li dev bît, yan jî ev e mafê jinê ye û vê dinya parastî bît, vê kesekê wekî wî hebîtin, çavê wî lê bît, çimku serdîmeta wî ye, çimku bêdeselat e, çimku çi ye? Seyda hêja heta ya bi dilê wî jî nebîtin, şeva wê debîtin, şeva xwe hebîtin, nefeqa xwe hebîtin, çawa berê xwe de te eva nîtî nîtin, nefsî berê xwe da berê xwe de te wê jî. Bila ya kevin bît, bila dan emir bibîtin, bila bi dilê wî nebîtin, ebeden çi cewazî nabît pêxte di maybenê de. Dê vê peywendiyê wergirîn û temamiyê deyne bernameyê. Kak Serdar êvar baş. Êvar baş. Selam Fermo kak Serdar. Eleykum selam. Dengê kak Serdarî bila pitir guhê te me hevalan. Zor spas destpêkê ez zor spasiya te û mamostayê Berkeng ku Memnûnê te me kak Serdar. Civata te amade bû. Zor zor spas. Fermo bira. Seyda jini geleka bi qedir e. Xwedê Teala sureteka pîroz a înayê Suretul Nîsa. Belê. Bes paşinkê me dê vê suretê naçin Seyda. Meselen vê gavê boçûna min bara bitir ew e cara mamostayê gotî heke jinka te yan mal meselen hên bînî ya ew dê şûr ve ya metbexê dê heye mal ya ew dê heku bêjin ew de şepe şûr e bes demê gava seyranek çêbît dawetek çêbît an çûnek bosîkê bît Lê tu tisehke vê jinkê dê çawa mikyajî li xwe det û dê çawa xwe kil û pik det û dê çite ji der ve û dê bêhnê di xweş xwe ket. Ew jinka çite sîkê bêhnê xwe xweş xwe diket ew bo zalamê xwe nake seyda ew dê çite sîkê bes da mesela jin da camerek bê dê ciherek bê te Allah tu çenda canî an bêhneka xweş daş evê jinkê têt Aha seyda ez dê li vêrê heker eziyet nebî kak Serdar ez dê li vêrê cenabê te rawestînim. Yanî me berî nûke behs kir ku Em hemî dibêjîn jinik matbexê ve derkeft û jinik wisa û jinik û. Baş e rojekê êkê ji me gotiye zalamî hema bila ji min û te bît û heta dîma êkê ji me gotiye zalamî panê vêtin tu jî yê hosa bî tu jî xwe can key tu jî xwe rêk û pêk key bêna şûlê te li te nehêt bêna xwehê li te nehêt meselen me gotiye yek û du me hemiya darê xwe yê hilgirtî em ê wê deynê bi nezanîna xwe û netêgehiştina ku vê gavê cenabê mamostayê bû me rot ket. Zan dengê min çawa gehişte te kak Serdar. Zor zor supas bû te heval Serdar. Me peywendî heye hevala? Newal? Keke Bilbil. Newal êvar baş. Kî gel me ma? Ne Serdar ma ne Newal ma. Zor supas hêvî Serdar ma babo. Kak Serdar. Mixabin zor zor supas. Belê mamosta kak Serdar jî nimûna hindê tî yanî ku suretek heye bi navê suretin nîsa yanî dibîtin eve gelek cara wekî peyva ser ezman lê hatiye û gelekê ji me dibêjin hindî hind wextê hey sureta hatî bi suretin nîsa bes dibîtin em xwe jî ew nebîniyê kar pê bikin yanî. Ji qedrê jinê ye suret hatî Suret Nîsa yan jî rênmayên gelekê tund, rênmayên gelekên rêkûpêk di vê suretê de bo jinka diyar kirine. Henî jinik hindî di xelet bûyne suretek bo hatiye xarê yan jî eger çi bûye? Nexêne. Eger her eve bûye yanî Allahu alem qîmeteke bo jinê, qîmeteke. Heger ew meselê di wêrê de behs kirî meselê Suret Nîsa pitir meselê di mîrasê ne. Çawa behsê jinê kiriye behsê zalamê jî yê kirî. Bes negotê Suret Er-Rical, Suret En-Nîsa. Yanî qedreke, qîmeteke bo jinê. Zor can e. Ez ê vê hîne ve ser em bêjîn babetê xwe ku me behsê hindê ka jin û hebûna wê di Îslamê de. Jin di Îslamê de çend xwedan biryar e mamosta. Yanî şêt biryara çi bidet? Şêt biryara hindê bidet ku guhê xwe neda zalamê xwe di filan em bêjîn xalê de. Şêt biryara hindê bidetin belê ez dê rabim çime bazarî. Şêt biryara hindê bidet belê ez dê pêşwaziya filanî kem li mala xwe, filan malê kem li mala xwe. Şêt pêşwa yanî biryarekî bidet ku zalamî hay lê nebît yan jî bînît ya dirust e vê di vê biryarê bidet. Belê. Sîdayê ja em berî behsê vê hindê bikên em zivrîne tiştekî. Belê. A taban her mirovekê erkê hey mafê hey. Zor can. A mirov taban xwedan biryar e Çi zalam bî çi jin bît biryara xwe bidet bet sinûrê mafê xwe de. Sinûrê diyarkirî. Wî sinûrê de taban hindî ku tê de azad. Mirov çendê azad e. Çi zalam bî çi jin bît. Hindî azad e wextê tu biryarê de ew biryara de ne bi te zarar. Ne bi te pêşîlkirin bo beramberî te. Gelek cara hindek mirov dê bêjin ma ev e mafê min e ez xwe bikime henê. Tu wê bere xwe de yê. Mafê te wextê tu wî mafê he dê zererê gehîne xêrî xwe, tu wê govê ne. Ez xudan ez mirovek im mane ruha min Xwedê Teala ya daye min ez ma ez ê azad nînim ez rabim xwe bikujim. Di şerîetê subîtê ne. Tu neyê azadî. Wextê Xwedê neket ev însanê het rabîtin ruha xwe tedaye ser ruha xwe diketin. Aha. Pêşilkiyê ser mafê hindekê dî diket an ne mafê eyalê xwe kiriye, jina xwe kiriye, dey bavê xwe kiriye, dikir dê. Yani vêre de jin xudan biryar e dîf wan sinûrêt Xwedê Teala bo danayî. Ev sinûrê te jî taban hemî ew in yet ku yani sinûrê wê yê vekiriye hindî mesleheta wê tê de bî. Şik tê de nîne wextê sinûr mirovî girt Il sinûrê wê ve ew e ya zarar dê bo mirovî zivrê teve. Ji ber hindê ev vêre tu bê bere Xwedê jin Xudan biryar e yani İslametkê de seyda tu bê bere Xwedê berî İslam jin wekî pertalek bû yani te hinde mujtemaata da mirov dixînîtin yani heqê jiyan yani hindek hindek mujtemaata da wextê zalamê jinkêt mir Da bêjin bîne jinkê jî bikujin û bi sojin gel wî zalamî ê Da xizmeta kir. Wê ne wê heq ne xilas heqê jiyanê nîne. Hadi hindek mujtemaata da jin hemû eslen yani mujtemekê wekî mujtemeyê Fransî vê dîmoyê nebîtin hekî eslen heqê heqê wê hindê ne dorê ku ev xudan maliyet bîtin. Hadi bi sûbê Xwedê İslamê da ehliyeta wê hindê da jin xudan mal bît ve givê heke jin jinê heqê ticaretê biketin. Jin mesela xudan mîras e, mîratgirê babê wê geştê, ya birayê wê geştê, ya salama wê geştê, ya ya hurret vêrê de evrike jin meselen muwazîfe ye, ya ratibê xwe wê digirîtin. Kamil qerar û biryara xwe ye hey teserruf kirina di vî malê he de şertekê ku di zererê de ne serif ketin. Di xirabiyê de ne serif ketin. Mafê wê heye ke Rabbil Alemin ke lirricali nasibun mimma kesebe ve linnisai nasibun mimma iktesebne. Evet, meselet mirası da lirricali nasibun mimma terakel validani vel akrabin ve linnisai nasibun. Evet, yani mesele hatta meselet biryaret zewacê da. Vê ihtimale pitir xelk bîştin vêrê jinî xudan biryar nîne mane. Hatta gelê cara bir xid Rabbil Alamin ayetek fela ta'duluhunne en yenkihne ezwacehunne idha teradaw. Yani mujtemeyê me de eger vê gavê ka birayê jinka xwe berdedin. Welaw telaqekê bît an du telaqa jî bît. Û eger ev jin he yanî çendîn cara hez ketin bi zivrî te dev zelamê xwe ve û telaqa rec'î ye û şêt bi zivrî te îhtîmala mirovê jinkê bêjin çat te eve eve eva fadiheta me ya birî û eva hetka me ya birî û ebed Rebbil Alemin bîşte rêkê lê negir. Wextê ew hez ket û biryarê bidet û carek wedî mecale hê bizivirê te dev Bila çend mirovê tu jî dijî wê bin. He, mesela îxtiyarkirina zewacê. Îxtiyarkirina zewacê zelamê vêrê weliyê jinkê heqekê heye. Wextê jin îxtiyara şexsekê diket ev şexse neyê munasib bît bo wê. Neyê munasib bît bo bo çimkî bo çi sibahî wextê ev çahet kevê te hindek mişkîla da her serê Babê re Babê dê pê yan ve weliyê pê ve wê ka dê çi ye? welê pê ve êşîtin. Emma ne heger ev mirovê hem mirovekê kefû bîtin bo wê jinê. Kiçikek hate nik pêxemberî got ya Resûlullah babê min esya daye birazayê xwe û bi dilê min niye. Pêxemberî gotiye tu ya muxeyar î. Tu ya muxeyar î hezkê bêjî min qebîle û berdewamiyê de tu hezkê tu ya razî nînî wê zewacê fesix ke û eqdê fesix ke. Got ya Resûlullah ez razî me bes min viya dersekê bi deme jina ku bizanim belê kesê heq nîne te'daya li jinê bike. Zor baş. Em dê vê peywendiyê wergirîn ji mêje ser hêlê paşê dê temamiyê deyne pisyarên xwe. Bereket digel me ye bawer im. Elo? Elo êvar baş. Elo. Êvar baş. Canê te de baş î? Serçavên min zor zor supas. Fermo mamosta. Çaxalê ya baş î? Memnûnim zor supas kerem ke. Canê baş seyda. Serçavên min kerem ke. Kerem de bî Xwedê ji te razî be. Belê. Seyda bere bi ser jinê de mirov îhtiram çawa jinê bike? Belê. Çawa îhtirama jinê bigirîtin? E, û jin çawa îhtirama mirovî girit, çawa ewdiya mirovî girit? Yanî merema te jin û zalam in, xêzan dîtin. Belê, belê, belê. Her ev hebû kak Bereket? Belê, em wiha bebî. Belê, memnûnî te me. Me peywendiyeka dî heye hevalan? Belê. Belê, zor zor spas bû te mamosta Bereket. Jîn êvar baş. Elo êvar baş. Elo. Çawanî baş î? Serçavê min zor spas. Em pişikdariyê kem. Pişikdarî fermo. Pisyarek hebû. Fermo serçavê min. Bes eger hingî pişên yanî jin hez dike tiştî bû salamî bike û salam rêkê nede te jinê wî tiştî biket erê ew jin divê ku vê çi ketin. Heger jinek hez biket karekê biket û zalam rêkê lê bigirî. Belê. Me yanî merema te bo zalamê xwe ku tiştekê biket yan hema bo bo hemî zalama biket, bo civakî biket? Hema bo an bes yan mesela nûke ez hindî tiştekî bikem bo zalamê xwe hez bikem bikem beramberî wî tevîdî de mezin bim lê ew rêkê min digirîtin. Belê. Mîne li hîviya bersivê em dê bersivê ji mamostayê wergirîn. Bîneran me navber heye piştî hingî temamiya êvara badînan e. شوف بۆ هەمووان. چێشتەکانمان چەند خوتر و بەتامتر بێ قاپ و قاچاخەکان چەورتر دەبێت. پاککەرەوەی شوف بە کەفێکی زۆر و خەست بە ڕێژەی ئاوێکی کەم قاپ و قاچاخەکان خاوێن و ڕەونەقدارتر دەکات. چەوری زۆر بە ئاسانی پاک دەکاتەوە و بۆنی خواردن لەسەر قاپ و قاچاخەکان ناهێڵێت. پاککەرەوەی شوف بە شەش بۆنی جۆراوجۆر. تمامیە ئێوارە بادینانە کاک بەرەکەت پرسیارە هەندێت کەتن دێ چەوە یعنی ئەم بژین ئیسلامێ چە گوتیە بەرامبەر ژن و زەڵاماک و بەهایە ئێک و دو بزانن قەدرێ ئێک و دو بگرن ڕێزێل ئێک و دو بگرن بڕیارێ دا ئەت کریارێ دات هەر کارەکێ ژیانەوە هەردووکا پێ ڤە گرێدای بیتن. Belê sîda ev e taban destpêkê ji me ayetê xwend welehunne mithlu ma aleyhinne. E mithlu lezî aleyhinne. Zalamî mafê teyn ser jinê hema dem jinê jî mafê tey ser zalamê. Yani gelek cara hinde zalam daimen her dibêjin manê heqê min e ser te tu ya wisa bî wisa ji bîr diketin ku vêrê wî çend maf ser jinê heye jinê jî hind mafê ser wî heye. Mafê rêzgirtinê ye, mafê meselen çiqusîrî ne, mafê seredanê ye, mafê derêxistinê ye. Gelek caran jin meselen şev û roja dixanî vebîtin. Îhtîmale hindeke wisa we li xêzanê dixwe dikirin vê gavê wekî sijiniyekê mumkîn îhtîmale sala ji xanî naderkevîtin. Yanî pêxemberê Xwedê silavê Xwedê ser bin gelek cara gel jinkê dixwe derdikevte çû li. Yanî ev mafe hemî jinê teyk û zalam Netê taban seredana mirovê xwe biketin yani rêzgirtinê li mirovê tu bigirîtin qusîrekê masiyek hebîtin mihalket bi qeder el îmkan dişanet xwe kêmasiyê tu cih be cih biketin bele. Me behsê evê em bêjîn xalê kir we ewa xatîna jîn behs ket ku bêjtin heker jinê bivêtin tiştekê biket karekê bo civakê encam bidet û ew kareyê rêk û pêk û em bêjîn baş bît û Jinê heza wê ew bît ku xwe çavê zalamê xwe jî da mezin biket lê zalam rêgiriyê lê biket, dergehê kîrê biqutît wê şevê. Vêrê du tiştê te sêrê eja. Êk ekel ev jina henê vî karê bo zalamê biketin dê bo zalam bite rêgirê wê. Yani wêrê ev taban çi bêjîn min bêjî tin yani. Zalamî ser çi binema dê rêgiriyê li jinê ket ku jin karekî baş neket. Ev jinê heqê hê meselen karê xwe biketin dev zalamê xwe dev Xezî û xezîrêt xwe dev birayêt xwe dev babê xwe yanî dev mehremêt xwe zû tebîî ad ya duyê meselen eger ev jina he vî karê biketin û vê derkevîtin heqê hey zalam wextê bere xwe de tê ev karê wê karekê şer'î nîne. Heqê hey bêjî dê dê bo çi vî karê kê dê ev yanî çimkî ne ev e biryara zalam ye ku rêkê lê digirît ev e biryara şer'î ye tu jînî kerem ke dê derkevî ew sinûrê bo te danayê kerem ke Jineka rêkpêk be. Tiştekê dijî heye gelek cara hinde lamê te îhtîmal e piçek cara dibêjin weswasî bin. Yani hema mucerred bibînî jinka ya karekê diket hizrêt xirab bû xêzana xwe diketin. Taban ev jî tişt karekî gelekê xirab e yani. Zor can. Em dê va her du peywendiya wergirîn heval ser hêlê ne. Suham êvar baş. Suham kerem ke. Suham xan fermo. Selam aleykum. Aleykum selam ve rahmetullah. Fermo. Dest xoşî bin baba me heve tem û xêr mamosta ikem. Zor zor spas. Mamosta ve duhey ve minaşî kirî û hindiyetê nav zalamê xonê bêja naket. Belê. Ev hezar caran gotî bêja bike asnata salam e bin yanî ev bet me dest çi rêka vê ceheqekî min heye yan ne. Belê. Memnûnê te me Suham. Zor zor spas. Zor zor spasî hat kem û dest xweşî karî ve kem û her eve bî. Zor zor spas bo te. Babê nîwarî êvar baş. Babê nîwarî êvar baş. Dengê televîzyona xwe kêm ke babê nîwarî da te guhil nebîtim têlefonê. Êvar baş, demê hewe baş bîtin. Serçavên min fermo. Hûn çawa ne? Bele baş în, fermo. Biraz çavê te û mêvanê te maçî dikem. Memnûnê te me zor zor spas. Ez çavê te û mêvanê te maçî dikem. Ser serê min, ser çavên min, ez memnûnê te me. Kerem ke berdewamî bide axivina xwe mamosta. Ez zêde zêde hejinka xwe dikem dotmama min e. Belê. Xwedê hejî kirina we zêde ket. Kerem ke. Belê, fermo babê nîwarî. Ez hez dikim tu berdewam. Xizmê min du jinê tey. Min divêt ez jinê bînim û qebîl naket. Belê, yanî te çi mişkîle nînin. Micerred ku xizmê te du jinê tînay. Belê. Micerred babê nîwarî ku xizmê te, zalamê xwîşka te, du jinê tînay te jî divê tu diwa bînî. Belê, ez ne ji ber bes hema nedivêtim ez jinkekê bînim û bes ez gelek hejinka xwe dikim zêde zêde. Em dê vêrê wazih bîn. Rast e babê nîwarî em dê vêrê wazih bîn yanî heta Seyda jî wisa îşaret kir. Baş e tu tu hejê dikey. Guhê xwe bidê babê nîwarî em jî çavê te maçî dikin. Gel mebe, gel mebe. Tu digel me yî? Yanî tu gelek hez jinga xwe dikî. Xwedê we pêk ve pêlîtin. Tu ne ji ber hindê dê jinê înî ku em bijîn zalamê xwişka te jineka înayî. Yanî pa tu dê ji ber çi înî? Na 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 na. Dê ji ber çi înî? Yanî mamosta pisyar diketin. Tu dê ji ber çi înî? Hema te divêt heza te ye, hizira te ye. Bawer bike hema bo xweşiya xwe bo zew. Zor can. Zor zor supas. Mamosta te pisyarek lê ye? Bele. Zor zor supas bû te ser serê min. Dê bersiva te deyn babê nîwarî. Dilîn êvar baş. Dilîn. Ser çavên min Dilînê bila bigehî te me dibare. Ser çavên min gelekî baş in fermo. Ez gelekî baş im bes heke tu dengê televîzyonê kêm key piştrast dê baştir bin. Ser çavên min fermo. Ê min hay xwe el hemî tişta heqîqet. Bes xişka min ya min ya rojê pê pê Stenbol va rojê pê bigirtî erê xêtira te rihawê va gel min rojê bû bigrî. Spas bû te dilîn babetê me dîreş pisyara cenabê te kirî. Memnûnê te me. Siham Xan behsê hindê diket bîjtin du heyve min çî kirî. Zalamê min nivêja naket çi heqê min li ser wî heye. Hindît mîn me pê ve jî nivêja naket. Heqê min çi ye digel vî mirovî? Em bijîne van xwişkê te belî ku ku projê wan a yani timam bibîtin. Çi te merheleka mezin boran û madem tu ya nerazî bi nivêş nekirina wî. Debît destpêkê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem îzâ câekum men terdewne dînehu ve xuluqehu fezewwicuhu. Heke yekî qesta hewa xizmaniya we kir, hîn dîn û exlaqê tu razî bin. Boçî behsê dîn û exlaqa kiriye? Hindîke dîn e, dîn îman e, dê welê ket ku ev mirovê he mafê di vê jinê berze neket. Hindîke exlaq e, dê welê ketin ku rêzê li wê û malbata wê bigirîtin. Ji ber hindê eger ev mirovê he mirovek bît wextê nivêjê neket peywendiya wî digel Xwedê Teala ya qetiya ye. Xwedê peywandiya wî digel mirova ya çawa bîtin. Bes em bêjin evê xîşkê sebrê bikêşe û tehemilê bike û her berdewam nisîheta lê bike. Belkî Xwedê ye ev mirovê he vegerîtin û yanî mirinê bîn te bê, bîra wî bîn te ve, yanî ebdê Xwedê ye, sibayê tu mirî, tu dê kî veçî. Welew hindek ulema, xastan ulemayet esrî Mafê wê ye wisa daxwazê lê biket û îsrarê ser nivêjbûnî biket. Mafê wê ye heta hindek reya hindek ulemayet esrî dibêjin eger ev zelamê he nevegerî te wê nivêjkirinê mafê wê hey telebiya fîraqê biket. Bes em dibêjîn ne van xwîşka sebrê bikêşin zîzê xudanê di va biryara nebin belkî esa we leelle ev mirovê heverê te be. Zor can. Babê Nîwarî behsê hindê kir ku Min divê te jinekê bînim. Bes ya bû min bûye cihê serincê xizmê wî ku ewî xwişka xwe daye kesekê dî, ewî du jin înayne. Yanî êkser gotî xizmê min duêt înay, min jî divêt ez bikeme du. Dîmayê jî dibêjî bo zewqê xwe. Îslamê gotiye zewqî bi jinka borînin. Mesela zewqî çawa ye seyda? Eger ev jina he ya nisax e. Hejê dike tendî dinyayekê Ev jina he şiyanet nivîna wî nînin. Ev jina he xulê men'i diketin û ev însanek e û xudan şehwet e û şîna berê wî bikevîte kolana, bikevîte heramî. Mafê heye dî. Bes eger jinka wî çi qusîrî lê nebin û jinka wî Yanî di xizmeta wî de ye. Jinka wî hecê diket, jinka wî yanî maniya wî naketin. Ya ji min ve yanî dê nexweşiyeke bi xwe peyda ke. Çikî hindî em berê xwe deynê ev firejinî yanî nizba her pitir pitir wextê çêdibîtin pitir lawazî malê de çêdibî, pitir nexweşî peyda dibît, pitir ew nîne ku yanî xasten civakê me yanî ev civakê em tê de dijîn hinde cara gelek cara irf û adat. Zalin ser heta hindek meselê şer'î. Yani yani caribin heke tiştek nebîte wekî adeteke civakî de heta meseleka şer'î bî jî berê Xwedayê meselen Zor çi. Dê nexweşî lê çêbîtin. Fem bêjî ne kerem kesî de. Du peywendiyên dîmayê dê wergirîn û dê paşî temamiyê deyne babetî. Elo êvar baş. Kî digel me bû? Kak Ferhat. Xoşevî. Elo mamosta. Elo mamosta. Elo. Mamosta kerem ke. Elo şebaş. Baştir serçavê min ferm mamosta. Şebaş dest xoşê dest ken. Memnunê te me zor zor supas. Selametiyê tu êne safî. Dest xoşê dest ken Zor zor supas fermo. Bizim İslamê de Müslüman seyda. Belê. Bizim yani fark uzdake ma beyne jinke zalami kujinik xusa zalami ma kes an zalam xusa jinke ma kesen. Hani her du jiyana xud yani yani harikar bu hudud. Karemanı da jür ve jür derveci. Yani fark uzdake ma ey xud seriki farz kesen. Belê. Zor zor supas. و دست خوشیدت که این سیده خوی برای ماموستا احمد ریکانی و زۆر زۆر سوپاس زۆر زۆر سوپاس مەمنونی دەمە مامۆستا ماجد دیماهیک پەیوەندیە. الو مرحبا. باشتر سەرچاوە کەرەم کە. باشی سەیدا. مەمنونی تەمە فەرموو. خێرە مەمنون دەجیت کەین. سەرچاوێت من. مەمنونم. سەیدا پرسیارێکێ وەکی ئەس بکەسێ ژکە خۆ هەردوو حاضرین. بەلێ. پێش بەرنامەی وە. بەلێ. بەرنی کە بونس با پێشنیار. بەلێ. گەلە جاز دینم ئاغلەبی ژنکا. لنویژ كان وقت نویژ كان دبيني مروف يعني يعني حصار يعني شو لك غصت كان يا زيادة يعني قال جرجن كمان من يعني من إيه متابعة كلي يعني حساب يا درس نخونديا حمد درس نخونديا وقال ديشي غصة. بله. يعني بچنده قال جا من قلت يجي غصة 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 يعني صراحة. بله. يعني بو بچنده بو هيا. زۆر باش. ئەو ئێک یا دوێ یا دوێ ئاغلەبی ئاغلەبی نوێژکەرت مە نوێژا خود کەن هزرەوە سەر نوێژەوە نینە. بله. يعني هزرەوە الغير عاد. وارکە گەلە جا منی دیتی نوێژا کری يعني پێش چاوت من يعني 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 تشتكي وصا يعني از خوبي عاجز بم وصراحة از بدأت بيجم. بله. مروفك يعني همي تشتك إسلام تطبيق قبل. بله. راستین ليش دست من نینه صراحة وراستية. نوێژ الدەفتە؟ مجبار رمضان زكاة خو روجة و تو نوێژا ناکەی. كل تشتي هيا كم. و تو نوێژا ناکەی. نوێژا جي صراحة از بتديجم انا كم. صراحة وقتی تو نوێژا نەکەی تو دێ چەوە بێژێ ژنکا خوتە نوێژتە تحیات خەلەت خە. سيدة تزاني چه از في تشتي خيل سما بس وقت المروف تشتكي كات يان في درس بكات يان نكت. في خوا شو صدين يعني حساب كأس مروفة كم خدا شولم. عملية كم شولي. زۆر باشە کاک ماجد. أجيب كم فكرة من مشغولة يعني حتى كل حالة هي. زۆر باشە کاک صراحة. ماجد. زۆر زۆر يعني تشعر فاستي باوي. دەست خۆش. زۆر زۆر سوپاس بوتە. من دیتن ئەس بە هەردوو پەیوەندیا بکورتی بەرسب دە مامۆستا چونکو من ئێک دوو پرسیار هەنە پەیوەندی مە بەسن. مامۆستا خۆشەویت بێژتن هەردووک وەکی ئێکن یان کێ حەقەیە خوسە سەرێری مەزن کەت مەگەلێک بەحث کرد هەکەر جەنابێتە بکورتی بەرسەوە بچن. هەردووکە نفسي حق. حقی وەکی کێ؟ نفسي. ماڵ بەوش دەرڤەشی. اجا او يديت من توري مساله آه، طبعا جدر هذه ژنێک فەرمان بەرە زەڵام ژی فەرمان بەرە. ولي ما ما بحث كلمه زەڵامی ماف نینە بێشتە ژنا خۆ تو ناچیە دەوامێ. نه نه بس حالتك بتني اگر مثلا چونا جنه بو دوامي دوامي ضررك؟ ضرر مال بكتن او يقول حقه هي بيشتن بس بشرطك وقت بيشتي تو ناچي تکالیف اهمیه بەدیلی بێ هەبیت. بدیل زۆر باشە. کاک ماجدی تە باش گۆلێ بوو یعنی بێشتن ئەس سەحت کەمە ژنکا خۆ یا ڕەخمە ڤەژیت بێشتن. نوێژات کەت ئەس بینم خەلەت خونیت نوێژە درست ناکەتن لەزێ لێ بکەتن هزراویە الجاکێ دی. بەس ئەو خۆ نوێژە ناکەت. بۆ نەسیحەتا ژێر خەلکیت کەن. بخو خدای خیروی مازن کتن یعنی تشتکی باشه مثلا وقت مروف. Bere Xwedê tê êkê kêmasiyekê diketin bes gelek cara subhanallah mirov kêmasiyet xêrê xwe dibînîtin yê xwe nabînîtin. Belê an sehbet ew e heqet min ber hindê yanî çimkî ma di mamosta bibûre yanî kabrek em gelek cara dibêjîn cigara dikêşî dibabe dê bişte kurê xwe kurê min cigara nekêşe yê dibînîtin tu yê dikêşî spêdê heta êvarî ev kure dê çawa ji te wergirîtin tu cigarên ew cigarê nekêşî. Em dibêjîn evî biraderî nivêş tiştekê zor zorê muhîm e çimkî nivêş muhîmtirîn rukn e. Peygamber dibêje ewwelu ma yuhasebu bihil ebdu yewmel qiyame salat ewwel hesab dê gel mir bête kirin ser nivêj ye. Dîmahî ku wasiyet peygamberî li vê ummetê kir gotî es sala es sala û nivêj taban ji hem ewwel rukn piştî şehadetê ser mirovî hatiye ferz kirin nivêj e. Nivêj gelek ya muhîm e. Wek em bên be Xwedê nivêjê meselen tu yê xîtabê gel Xwedê Teala dike tu yê gel Xwedê Teala tavî. Bes ev e bernamekê kamil pê divêt ku em bes behsê meaniyê di sûretê Fatîhê bikeyn. Belê. Me heta vê gavê behs kirî ku jin û zalam wekî yek in û jiyanê de û di hebûnê de û di biryarê de û hekere biryara salihê malê de bît û xêzanê de bît. Vê tenê ez çilova vê van çend peyvên kurt bigehîn me xelkî çend bi me'na ne û çawa ne. Er-ricalu qewwamûne alen-nîsa. Vêre gelek vê ayetê bi şaşî ve fehm dikin. Bijin ha ê Rabbul Alemîn zalam jinê qîmet lê xistî û er-ricalu qewwamûne alen-nîsa. Taban ev qewame yanî ulema tefsîr bijin qewama teklîfê ye. Yanî zalamê mukellef e nefeqa jinkê. Eve qewame û qewame jî yanî mena wê eve eve wacib e ser milê zelamî biçîtin, şol biketin û nefeqa jinkê bidetin. Mexsed pê ew nîne ku eve zelam yanî gelek cara eve meseleyê îdarî ne sîdayê jî. Vêga dê bînî komeka mamostayê yê medresek. Êkiş mamosta dihête îxtiyarkirin bibête rêveberê qutabxanê. Yanî ev e vê manayê detin ku ev mamostayê ji van mamostayê te bi qîmettir e? Ne. Ve înema îxtiyar kirina wî mamostayê bo rêvebirinê bêjî tin çimkî evî xîbra wî pitir e, şarazaya wî pitir e, taqetê wî. Mesele ev e. Wextê bêjî er-rîcalu qewwamûne alen-nîsa. Rebbil alemîn zelam wisa yê xulqiyet kirî, zelamê taqet û şiyanê Yet yet îdarê û yet rêvebirinê û yet şole û kar û edî birê tey jinê. Edî mehnayê ew nîne ku ev e zelam jinê bi qîmettir û ev e mesele bi mesela xêzanê ye. Yanî ez mukellef im bi xêzana xwe, xizmetkirina xêzanê û nefeqa we û bes wextê vê gavê mecmueka mamosta li qutabxanekê bin, mamostayekî zelam bêj te mamostayeka jin wala çênabê tu bûye midîre Ez divê bime midîre gotî er-ricalu qewwamûne alen-nîsa Çi got tu jinî naçî mîder. Dibêjinê mamosta ve behsê hindê nîne. Zor baş e. Ev behsê hindê ye ku tu di xêzana xwe de Qur'ana pîrozê dibêjte te mamosta tu mukellefî bi nefeqa vê Zor baş e. Li erdekê jî de bêjin en-nîsa'u naqisatu eqlin we dîn. Boçî naqis in. Wextê dibiştê naqis yanî kêm in. Çimku ev serê me da tabi bûye kêm in. Ev jî her wek bûya vê gavê cenabê te gotî şiloveka dî bû heye yan mirovê di vê gavê kesê di vê gavê wekî mena kelîmê şilove kiriye. Ne mane ew teqrîben pêxemberî tewdîhek darê wekî pisyalê hatiye kirin. Yanî ça naqisatu dîn ya Resûlallah gotî ma nabînî dikevê te bê nivêjiya da. Fetrekê nivêjê naket, rojiyê nagirîtin. Behsî vê hindê ye, ne behsê ek baş. Zor baş. Min viya tenê şilove bît bo xelkekê. Em hemî tê bigehîn ka çi rastî li kîrê ye û lawazî li kîrê ye û me çawa em bêjîn xwe bi hindek tişta ve girtiye, ew tişte ew nebiniyên ku wekû hatîne nivêsan timamiya wê jî hebîtin. Mamosta zor zor spas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xoştivî, spas bo bîneriya we. Mala we ava.